Spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de wekû pênaseyek em dixwazin tu ji me re bidî naskirin ka ev şoreşa nozdehê Tîrmehê şoreş bû yan na û li dij li dijî kîjan aliyê ev şoreş hate hildan? Belê, êvar baş ji we û hemû temaşevanê Asker. Ez dibêjim em hinekî heger em paş de vegerin di destpêka şoreşa Sûriyê de di 2011 de em wek miletê Kurd em gelekî geşbûn geşbîn bûn di vê xistina vê şoreşa a ku miletê Sûrî pê rabû û di destpêkê de bi rengekî aştiyane bû em jî wek miletê Kurd ku me xwedî beşek ji miletê Sûrî û beşekî ku bêtir mezlûmiyet li me hat kirin, çavsorî, binpêkirin li ser dirêjiya bi dehê sala wek ji vî miletî em em hatin mehrûmkirin ji hemû mafê xwe. Lewra jî bi rastî jî me em wek miletê Kurd, wek Encûmana Niştimanî Kurdî em li tev şoreşê bûn, şoreşa aştiyane û bi rengekî aştiyane. Û di behweriya min de di destpêka şoreşê de jî yanî me karîbû em tişkî destkeftiyek gelkî mezin bi dest xwe xînin wek miletê Kurd, avakirina Encûmana Niştimanî Kurdî bû. Da me got em tevgera xwe siyasî Kurdî em bi yek helwest bin, bi yek deng bin, bi em em amade bin ji rojê bê re û ji guhertina ku li Sûrî çêdibe. Lê mixabin hîna di destpêkê jî de bû wek em zanin PYD'ê biryara xwe stend û wek dibêje ji bin konê encûmanê derket û berê xwe da bêtir aliyê Rejîmê di behweriya me de bi rejîmê re baş tensîq kir û ev deverê gostîlam û teslîm çêbûn ji xwe her kes zanî bê ev şoreş çawa li Sûriye dest pê kirî. Ez behwerim wexta miletê Sûrî bi giştî rabû û herweha miletê me Kurd em dijî rejîma Sûriyê bûn me got em welatekî dîmoqrat dixwazin, em welatekî tê dig em wek hev bin, em welatekî ku em wek Kurd mafê me di destûra wê dibê çesibandin. Lê mixabin ev şoreşa ku PYD'ê a ku pê ban dikî şoreşa Rojavayê dibêje, yanî em nizanin ew şoreş bi rastî dibêje dijî kê ew şoreş. Heger ne dijî rejîma Sûriyê bû dijî kê bû? Ev yek heger ji alîkî di dibêje em bi şoreşê rabûn û ji aliyê din jî tensîqa wê bi rejîmê re hebû li ser hemû asta jî. Û ez dibêjim yanî em wê tometbar dikin bi rastî jî piştî derbaskirina 11 sala em dibêjin derfetek zêrîn ji miletê Kurd re hatibû ku me karîbû yanî em bi rastî jî Em xwe amade bikin ji vê qonaxê û em gelek destkefta em bi dest xwe xînin ji ber wek dibêje yanî dem ji miletê Kurd re hat bi rastî. Lê mixabin giş hat windakirin piştî derbasbûna 11 sala ji vê şoreşê îro roj em dibînin bi rastî welatekî wêran, heremnî valakirî ji xelkê me, ji miletê me, Ji gêncê me îro em li ser hemû asta çi di warê aborî de be, çi di warê siyasî de be, çi di warê civakî de be, heke em bên warê aborî ji xwe miletê me di qonaxa herî dijwar re derbas dibe wek me got piştî 11 sala ji vê şoreşê îro yanî em ne mazot heye, ne benzîn heye, ne nan yanî timî krîza nan heye, timî geh krîza şekirê, geh ev wek dibêje esarê bilind in. Yanî li ser asta aborî milet di rewşek pir lewaz re derbas dibe. Baş e xanim Fasla te behsa hemahengiyê di navbera her du aliyan de kir. Yanî PYD dibêje me şoreşek rakiriye, te got Ew şoreş li dijî kê ye kes nizane. Baş e ew hemahengî di navbera her du aliyan de, navbera PYD û rejîmê de çawa bû? Armanc jê çi bûn? Rejîma Sûriyê çi erk bi PYDê spart? Ez bawerim di wê demê de ji ber rabûna miletê Kurd û beşdarbûna wê di şoreşa Sûriyê de yanî wek dibêje rejîmê gelek hesab ji vê mesela hanê kir. Ve xwest hink yanî ji ber ku rejîm jî li ber rejîmê bi rastî fire bû. Yanî nema karîbû wek em dibêjin bi erebî seyterê ser weda bike. Fe çawa kir yanî destê xwe avêt alîgirê xwe. Alîgirê wê jî Partiya PYD'ê bû. Gi vê şoreşê hingî dengê wê vemrînê û nehêlî qem'e bikê gi xelk dakevin bi rengekî aştiyane kolana û wek dibêje tebîr bikin li ser nerînê xwe û daxwaza xwe di Sûriya pêşerojê de. Ez bawer im yanî PYD baş karîbû di vî mecalî di xizmetê ji rejîmê re bigire. Wê çaxê jî wek ana te got ew vîdya heyî jî û ji xwe ne bi vîdyo bi jî her kes zane, her yekî ku rewşa Sûrî û herêmê me Kurdî şopandiye, zane çawa emeliya îstîlam û teslîmê çêbû, rabû ev herêmê me Kurdî bêtir radestî PYD'ê kirin, da PYD wek dibêje bi qewetê desthilata xwe ferz bikî li ser miletê Kurd him qem'e bike dengê wî vemrînî yek jê a dijî yanî me me berê jî zanîbû yanî ev mesela hanê tişkî demikî yê ne bûlo rêkeftinek fermî çêbûye no wela wê îdara Kurdî çê bibe û ji bo xatirê çavê miletê Kurd rejîmê wek dibêje dayî PYD na Berovajî vêna wexta ev herêmê mey Kurd Kurdî radestî PYD'ê kirine û wek dibêje PYD desthilata xwe li ser ferz kir wek me got bi qewetê û siyasetek tekalî di behweriya me de yek jê ji bo dengê miletê Kurd vemrîne û ew ew bedîlek bû ji rejîmê re yanî di behweriya min de bi rengekî din bû yanî yanî emeliyên rejîm li devera me ma bes bi rengekî di bi navê PYD'ê li herêmê bû. Tevûlo jî Tevûlo jî PYD nikarîbû heta di asta rêveberiyê de jî, di asta rêveberiyê de jî ev behweriya me de yanî li ser hemû asta nikarîbû tişkî ji milet re bike. Yanî ana îro ro wek me got piştî derbaskirina 11 sala heta di asta siyasî de jî yanî PYD her kes qebûl kir li pî xwe mixabin Tevgera siyasî qebûl nekir, Encûmana Neştimanî Kurdî qebûl nekir. Yanî darê wê li ser serê miletê Kurd bû bi hemû asta de. Yanî em zanin çi eskeriya neçar bi, çi xwendinê nifşê me bi deha nifşê zarokê me Kurda ji xwendina xwe hatin herimandin. Heta roja îro girtina zaroka berdewam e. Heta roja îro malbatê pêşmergê me di bin astengiya de ne, di bin fişara wan de ne. Em dibînin gelek binpêkirinê derheqê encûmanê de, ofîsê wê hatin şewitandin, alîgirê wê, hevalê wê ê ku dihatin girtin, ê hatin heta roja îro jî yanî gelek alîgir û hevalê me Encûmana Niştimanî Kurdî çarenûsa wan nediyar e. Ez bêjim ev sedemana giş Dihêlê goyek em bêjin wela ev rêveberiya ku dikir bi rastî jî yanî em karin bêjin li ser hemû asta jî yanî ebsed heq ji ê miletê Kurd li Kurdistana Sûrî bi cî naniye. Xanim Fasla dîmen hazir in bi hevdû re em ê lê guhdar kin careke din em ê vegerin cem te. Gerek ji bîr neke kî eger eger YPG ava nebûba û eger ne siyaseta a rêveberiya xweser û a xelkê Rojava bana, rejîm niha nemabû. Û heta niha ev dewleta Tirk û ew îtîlafa û çeteyê bi Tirkiyê ve girdayî, Kurda û rêveberiya xweser sûcdar dikin, dibê ne ji ova me rejîm bixistana. قال بشار الأسد بالحرف الواحد قال هؤلاء حلفائنا ونحن استثمرنا فيهم كثيرا خلال السنوات الماضية ويقصد البي كي كي وبالتالي نحن بحاجتهم الآن الآن نحتاجهم من أجل ضبط الشارع الكردي اللي يقوم في مظاهرات وشارك في المظاهرات والاحتجاجات منذ انطلاق الثورة السورية في كل المناطق الموجود فيها الأخوان إخواننا الأخوة الكرد وكذلك من أجل ضبط الشارع العربي أيضا ومن أجل أن يكونوا خنجر في خاصرة تركيا. Xanim Fesla careke din em vedigerin cem te. Te guhdar kirin daxuyaniyên Riyad Hicab her wiha Bahoz Ardal ji bilî wan Cemîl Bayex jî di daxuyaniyeke nivîskî de jî ragihandibû ku ew wekû PKK û rejîma Esed Hevalbendê hev in, xizmetkarên wan in. Baş e, ji dema ku ev nav lê tê kirin şoreşa nozdehê Tîrmehê heta roja îro çi ziyan gihandiye xelkê Rojavayê Kurdistanê? Belê ewel şî ser asta têkiliyê wan bi rejîmê re, ji xwe rokê tenê têkiliyê wan û tensîqa wan bi rejîmê re nehatî birîn. Ev yek jî a di jî rastî ê herî xizmet ji rejîmê kirin ew bûn, bi rastî temenê rejîmê dirêj kirin. Rejîm îro îca li ser nigê xwe sekinîye, îro cihê li rejîma Sûrî fire bûye, îro ji hemû demê rejîm xwe dere di behweriya min de îro rejîm yek şert û mercê wan qebûl nake. Yanî çi qendî giftûgo bi rejîmê kirine heta niha rejîm yanî hewldana dikî û bi serperiştiya Rûsya jî û Îran jî ino ev deveraya vegere bin siya rejîmê û kontrol bibî wek dema berê. Û mixabin ew xelkê, ew qurbanî û ew xwîn û ew tiştê ku miletê Kurd tedhiyatê ku hatin kirin jî giş wek dibêje em esker bûn li cem xelkê bê ku em sûdakê jê bigirin wek miletê Kurd evaya rastîkê li ber çavê her kesî ye. Yanî îro piştî dirêjiya hiqenda sal Yanî heqîqet a tiştê êk herî em pê dêşin. Yanî îro guhertina dîmografî li herêmê me pêk hatiye. Îro gencê me nemane. Îro kurd giş penaber bûne. Îro xelkê di welat dijî mane di ast û rewşek pir zehmet de derbas dibe. Îro sê herêmê me yê kurdî hatin dadkerkirin netîca siyaseta wan î a çewtî xerab a ku xizmet Ez dibêjim car dijî cîheta ku herî xizmet ji dewleta Tirkiyê jî kir û ji rejîmê kir PYD û PKK bûn. Bi vê siyaseta xwe wan xizmet ji van enzîman kir û wan hişt ku ev enzîmana derbasî deverê me bibin û destwerdan û destdirêjî derheqê miletê me bê kirin. Yanî ev encamê îro roj em giyanê de di Kurdistana Sûriyê de di behweriya me de ev berhema wê siyaseta a tekalî Siyaseta gi şirîkatî qebûl nekir, siyaseta birayê xwe Kurd qebûl nekir. Hûn wekû enekesê, hûn wekû enekesê li hember van kiryar û binpêkirinan çi ji we tê xwestin, we çi kiriye, hûn ê çi bikin? Ême, em wek enkesê me her û her em bercewendiya miletê me kur bê em wê dikin. Yanî ême destpêka şoreşê dijî me got Xurtbûna me di yekrêziya me de ye û di behoriya me de ew sê rêkeftinê di bin siya serok cenabê serok Mesûd Berzanî de jî çêbû. Yanî wê çaxê cenabê serok ji bo paşeroja miletê me kurdî li Sûrî got yanî wek dibêje serkeftina we di yekrêziya we de ye. Lê mixabin pêk nanîn û qebûl nekirin. Belê. Gelek Van çend spas. salê çû car jî ji berî du sala em hatin li ser masê rûniştin bi hazirbûna Amerîka. Lê mixabin ev derfeta zêrîn car di winda kirin û car di berdewam in di binpêkirinê xwe de. Ana jî piştî ku herêmê me Kurdî di bin van gefa de ne û di bin van tehdîda de ye û miletê me di vê rewşa lewazir jî derbas dibe, mixabin serê xwe ji rejîmê re ditewînin, ji her kesî re ditewînin lê ji Encûmana Niştimanî Kurdî destê xwe nadinê dê. Ez bawer im Yanî bi vê eqiliyê, bi vê zihniyê, bi vê bi van nerîna, bi vê siyasetê wê ti paşeroj ew nikarin ji miletê Kurd re bikin û ne bes tenê jî ew ew bil esas mesela miletê Kurd di behweriya min de di programê wan û di siyaseta wan gişî jî tune bû. Tenê mesela rêveberîkê ji xwe re bikin, ecindatê xwe pêk bînin li ser hesabê miletê Kurd û. Gelek spas ji bo mamoste Fasla Yusuf endama Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê gelek spas ji bo beşdarbûna te.